Ev melodiya diltezîn ku çendîn sal ji bilûra Xelîlê Evdille li ser pêlên Radyoya Êrîwanê diherikiya mala her kurdekî, îro li deştên berfgirtî yên Rûsyê bilind dibe. Siyabendê kurê Xelîlê Evdille piştî mirina bavê xwe mala xwe ji Azerbaycanê bar kiriye aniye Rûsyeyê. Siyabend îro di nav Kurdên Sovyetê de weke hunermendekê qedirgiran tê naskirin. Xelîl Evdille sala 1940 li Sirguniyê li Qirgizistanê hatiye dinê. Malbata wî du sal berê ji Ermenistanê ajot dibûn beyabanên Asya Navîn û dema Xelîl çar salî bû malbata wî ji nû ve vegeriyabû Ermenistanê. Hewesa wî bo muzîkê re hêj ji zarotiyê de dest pê bûbû û di 11 saliya xwe de ew êdi bi bilûr û bi fîq melodiyan dijenî. Dema ku Xelîl weke bilûrvaneke profesyonal bûbû endamê koma hunermenda navdar Sûsîka Simo, temana wê hêj negihîştibû 18 salî. Berî nikare wî miqamê Xelîlê Evdile tev miqamekî bîne bike weke Xelîlê Evdile padişe ye. Lêdana Xelîlê Evdile dinya zane. Niha jî gelek sazbendê me yê navdeng hene, gelek sazbendê merîfet hene, gelek yê padişe hene. Lê ez wisa zanim ku Xelîl sergişka rabû. Kilamê klasîkê de weke 60 hefteyê fayîzê radyoyê bi keda emekê Xelîl de gelek heye wila de derbas kiriye. Xelîl yekemîn melodiya xwe di 19 saliya xwe de sala 1959an li Radyoyê Êrêwanê tomar dike. Ji xwe hunermendiya Xelîl ya profesyonalî jî ji wê demê dest pê dike. Di encamê de li Radyoyê Êrêwanê ti hunermend nemabû ku stranê xwe bi jenîna Xelîl tomar nekiribe. Em biçûk bûn dengbêj dihatine mala me, gelek wext ji radyoyê dihatin, dihatine radyoyê dengbêj, ji radyoyê dişandin digotin herin ba Xelîl, heta Xelîl te we mijûl be we rast ke hê bên derbas radyoyê derbasî radyoyê kin. Bavê min sifte meyê meyê da lê de paşê hêdî hêdî dest pê zornê kiriye lê her zorne jî me jî fêqê jî her sê kada dikarim bêjim yê weke wî tune bû. Simîzar bûka Xelîl Evdille ku bi xwe jî çendîn sal di beşa kurdî ya Radyoya Azerbaycanê de ked daye, bi gazine ku ta niha dezgehên ragihandinê yên kurdî giraniya pêwîst nedane Xelîl Evdille. Em gele dinêrin tê li wî dinyayê meqamê tê, kilam tê gotinê divên radyoya Yêrîvanê lê navê nayê gotinê. Her kes navê xwe ve gere bê gotinê, gere neyê hinda kirinê. Em ege her merî şûne ya gere bê gotinê, bê naskirinê ku cemaet bizanbe dûzî jî eva meqame meqamê Xelîl Evdil e, eva meqama yê Egîtê Cimo ye, eva meqame nû kî ku meyê dixe. Melodiyên ku bi jenîna Xelîl Evdille li Radyoya Êrîwanê hatine tomarkirin ji sedî zêdetir in. Sala 1978an di Festîvala Neteweyan a Leningradê de weke bilûrvanê solîst wî xelata duyemîn wergirtibû. Îsanê ha lîgên de dikarin ez çawa bêjim sersal cakê bêne rûbarê dinê. Wekî wî îsanî heta niha jî ku em zapîsê wî guhdar dikin, Zanîn ku qaydê ku lê dixe, qaydê kal bavê me, dîroka kal û bavê me ye. Weke Xeylê Evdile yanî ez bêjim zurneçî yanî mêya lêxistî barkî îsan tune bîye. Behremendî û huner ji Xelîlê Evdille re ji bav û bapîrê wî mîrat maye. Bavê wî Evdilleyê Ebîl dema xwe de bilûrvanekî navdar bûye. Min got papa dixwazim min re fîqekî mehekî bide min. Got tu çû çikî lo lo çî got tu li hewa dibî. Min got na ez fîqê dixwazim ez geriyam min ew kir. Diya min got xelîl got zare ne tişta ke tiştekî ev vate tune çi zare bide min re. Got ewan nikare niha lê xe. Got ne ez ça sazbend ça ez dibînim ku ew ê Hanî ne fîqekî da min da. Fîqekî da min da. Min hinek xwe ra kire pize piz vize piz ew fîq nizam êdî zar ji destê min dan. Tê çi ew fîq ew bû. Hêrs ket got te ra divê bi sazê destê xwe ay bala merî to ra îşqa çavê xwe gere xwe ke. Min saz da te te saz bir eysa jî tê emir da sazbendekî eysa berre dî hêrs ket ser min. 17 saliya xwe da êdî 17 saliya nêzîkî 18 salî bûm êdî 5 sal datî min meyê min meya min meyekî baş lê dixist. Û çawa ku li penaberiyê hatibû dinyayê sala 1991-ê li penaberiyê jî ji wî dinyayê koç dike. Aha Hesen can. Hesenê 11 salî neviyê birayê Xelîl e. Hesen bi behremendiyê xwe ve her kesî heyran dihêle. Lewma jî malbata Evdille bi xwe Bextewar dibîne ku li Rûsyeyê be jî nêrîta kal û bavan êdî winda nabe. Afrandarê Xelîlê Evdille li bin tarên çiyayê Agirê dest pê kir, li Rewanê gihîşt lûtkeya xwe. Lê li Bakuyê li paytexta Azerbaycanê nîvcî ma. Kurê wî Siyabend. Riya bavê xwe berdewam kir, ji stepên Asya Navîn gerand û gihand welata Rûsyeyê. Îro nifşeke nû riya Xelîl Evdilla dewam dike. Kamî Şedadî Rûdaw, Krasnodar, Rûsya.